Navê Xwedê mezin û dilovan, hevalê hêja amade bûyê berkeftî gelek bi xêr bên. Diyar e baran e ango zehmeteka zûra kêşe bes înşallah nîşanê rehmetê ye û Xwedê înşallah dê welatê me daîm rehmeta xwe xêr û bereketê xwe dê berev pêş bet û dê avedantir ket. Em ev royê lêre xirve bû bo danana berê binaxê zankoa Emrîkî berî nûke berî hilbijardina sat me Dihokê û me soz da xelkê Dihokê û xelkê Kurdistanê ku eger Xwedê piştîvan bît dê zankoyeka Emrîkî Dihokê danên bo hindê hem xelkê Dihokê bi taybet û xelkê Kurdistanê bi giştî sûdê li vê zankoyê werbigirin we bibîte binkehekê diyê zanînê û fêrbûnê bo lawêt welatê me û bo pêşêxistina Kurdistanê. Me welatekî dewlemendê hey bi Xwedê xêr û bereketê di zûrê dide me. Bes heta berî çendekê xelkê me yê bêbehre bû sûdwergirtinê li va xêr û bereketa. Xwedê keremeka mezin dige me kir ku piştî serhildanê û damezrandina hikûmetê û perlemanê û ev destkeft û pêşkeftina ku vê gavê di Kurdistanê de hey, elhamdülillah em ev ro Xwedanê ezmûneka berfirey ne û welatê me roj roj yê berevpêş diçît. We ev ezmûne û ev destkeftiyane pêwîstiya pindê hey bêne parastin. Vê münasebetê min pê baş e wekî her car em dîsa serê rêz û pêzanînê bo şehîdê xwe biçemînîn û minetbarê xizmet û zehmeta pêşmerge û xelkê xoragirê Kurdistanê bên ku ev ro bû me înaye dest we sereray wê minetbariya ku pêşmerge û heme hevalê diyêt ku parastina welatê me de berdewam in, lazim e em vê li bîr nekin ku parastina welatê me pitir hemû tiştekê pêtiviya bi zanînê hey. Her gava em pê çêbîn xelkê me, lawêt me, zanisteka serdemiyane çekdar bikin, dê umêd û ayenda welatê me dê zora geştir bît û ez yê dilniya me ku dê welatê me roj roj înşallah berev pêşkeftinê zêdetir çît. Vê münasebetê cihê xwe daya ez spasiyêt zor yê me hemiya yani ya cenabê serokê bikin bi wê piştîvaniya ku berdewam li kertê zanînê kiriye û berdewam piştîvan biye bo hindê ku xelkê me berev xwîndin û berev zanînê pêngava pavêjî. Her weta spasiya serokê hikûmetê û wezîrê xwîndina bilind û wezîrê plandanan û cenabê parêzgarê Dihokê û heme heval û berpirsê diyêt ku dewr û dest hebîte piştîvanîkirinê û li damezrandina vê zankoyê de û berdewam bîne û harûkariyê me bîne. Ez dîsa pêtivî dizanim ku spasiya Profesor Doktor Misenna Abdurrezzaq bikim ku ser her destpêkê de gelek kêmandî biye dige me bo danana vê zankoyê we ev ro pêçê nebî beşdar bîtin dige me bes yê berdewam e û înşallah delî vê dihatî de dê dîsa yê berdewam bîtin û li prosa damezrandin û xwîndinê de dê dige me de bît. Min nevê dest zor dirêj bikim bes ev e bê min diya ez spasiya ango bikim bo vê zehmeta ango kêşay herçende rojeka sar e û baranîş e bes her wekî destpêkê ji de min gotî înşallah nîşanê xêr û bereketê ye û hêviya min ew e ev zankoya bibîte bingehekê dî yê harûkar dige hemû zankoyê diyêt ku vê gavê li Kurdistanê de şol dikin bo lawêt me bo hindê pê çê bin zêdetir şarezayê zanîna serdemiyane bin û têkelî ji bin dige zankoyê diyêt di cîhanî we ev zankoya di çend qonaxa de hête dirustkirin qonaxa berayê em hêvî dikin piştîvaniya Xwedê li dûmahiya sala dahatî de temam bibît û yekem polê qutabiya dest bi xwendinê bikin di vê zankoyê de. Ez dîsan spasiyan ku hemiya dikim min gelek xêr bên û înşallah dê. Destkeftekê baş bîtin û dê xêr bo xelkê Duhokê û bo hemû Kurdistanê tê de bîtin û delîva şolê jî dê bo xelkê vê mentiqê tê de bît û lawêt me ji dê zêdetir pê çêbin îstîfadê li vê ezmûna nî werbigirin û dîsanê ji serkeftî bin û Xwedê di geheng û da bît. Zor memnûn.